Iraq ew cih ye ku bûye gorapana cînosaydkirina ol û neteweyan. Kurdistanê pişka şêrî di vê çendê de hebû û bi dirêjahiya çerxê bîstê Kurd bûyne qurbanî. Lê di mawê 18 salên borî de piştî ji navçûna rejîma Be's û damezrandina Iraqekanî, hikûmeta Herêma Kurdistanê neşaye wekû pêtivî kar li ser keysê cînosaydê biket û bi rengekî berhev ket ku hikûmeta Iraqê û Neteweyên Êgirtî danpêdanê pê bikin. هەر لە بدایەی دروستبوونی دەوڵەتی عێراقی 1921ەوە تا ئەتوانم بڵێم تا 2003 ئەم جینۆسایدە بەردەوام بوو بە نەوعیکی معەنی علی زمانی مەلەکی بە نەوعیک بووە دوای زمانی مەلەکی و بەتابەتی لە زمانی حزبی بەعس بە نەوعیکی تر بووە لەبەر ئەوە ئەم جینۆسایدە بە تەفسی بە تەسفیری کوردە بە تەهجیری کورد بە هێنانی عەرەب بە تەتهیر عرقی بەو ئاستەیکی کرابوو لەو ماوەیە لە بە درێژی قەرنی بیستەم کرابوو و تا ئێستا لە ڕووی حکوومەتی عێراقی بە نەوعێکی لە وەکو قانونێک وەکو اعترافێکی ڕسمی بە جینۆسایدی کورد نەکراوە. حکوومەتی هەرێم ئەرێ بەردەوام بێت ئەبێ بەردەوام بێت لەسەر ئەم ئاستە و محاولەکە لەگەڵ حکوومەتی عێراقی ئەم مەسەلەکی بە جددی وەربگرن و لە ڕێگای بەرلەمانی عێراقیش محاولە بکرێتەوە. Bi dîtina şarezayan astengên yasayî û darayî li hember keysa cînosaydê û danpêdana hikûmeta Iraqê bi komelkujiya Kurdan hene û pêtivî tête zanîn karekê baş bo dokûmentkirina cînosayda Kurdistaniyan bi hemû ol û netewe ve bihte kirin. Boçî ev cînosaydên derheqê Kurdan de carê îtiraf pê nehatiye kirin ne ser astê UN'ê belku li ser astê hikûmeta Iraqê jî. Yanî astengên cora û corê tên. Bera bi têr ihtimale astengên yasayî bin heta nike nehatîne êklakirin. Ihtimale meselên komkirina delîla û van tişta bin carek bi şêweyekê wesa nehatiye komkirin ku hikûmeta Iraqê yan UN îtirafê pê biket. Bes pa heta nike berdewam kar li ser tê têkirin. Meselên dokûmentkarî giring in ku tişt bêne dokûmentkirin. Çêt Enfalê bin yêt cînosaydkirina Barzaniya bin yêt Feyliya bin yêt Êzidiya bin meselen ev e pêdiviya karekê berdewam şilayê akademî ve bête kirin û bêne dokûment kirin melefê wan kamil bi bi tuşnika bête bilind kirin da îtiraf pê bête kirin. Enfal û kîmyabarankirina Helepçe û koça milyonî û şehîdkirin û berzekirina bi dehan hezar Kurdan Belgeyên xweşahelnegirên cînosaydê ne. Lê ta niha hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye vê keysê bi başî bi rê ve bibet û danpêdana herêmayetî û navdewletî bi dest ve bînît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.